Baroya Culemêrgê îro daxuyaniyek daye temaşevanên nêja li ser bûyereke ku doh çêbûye. Baro dibêje do zarokekî 10 salî kurre bi bisiklêta xwe li ser rê dema çûye serbazekî gotiye wî tevî bisiklêtê hatiye xwe hevjîna min daye, xwe lê qelibandiye. Ew zarok rastî tund û tûjiya wî serbazî hatiye. Di encamê de zendê wî zarokî yê rastê şikestiye di dîmenan de jî xuya dike ku bi rastî bi temamî zendê wî hatiye şikandin di dîmen de eşkere ye. Lê baroyê jî daxuyaniya xwe de negotiye ka zarok di ketina yanî ji ketina bisiklêtê bi wî rengî zendê wî şikestiye yan wî serbazî lê daye şikandiye evana nezelal in. Baroya Culemêrgê li ser hesabê xwe yê X'ê di derbarê vê bûyera tund û tûjiyê de peyamek belav kiriye bal kişandiye ser wê yekê ku doh ev zarokê 10 salî li ser bisiklêta xwe ji aliyê serbazekî ve rastî tund û tûjiyê hatiye. Serbaz zarok dehf daye ew ketiye xwarê zendê wî yê rastê şikestiye. Li hinek cihan jî dibêjin wî serbazî zendê wî şikandiye. Baroyê gotiye piştî bûyerê ji bo naskirina çawaniya wê ew çûne nexweşxaneya dewletê ya Culemêrgê bi wî zarokî û malbata wî re axivîne û baro balê dikişîne ser xala nozdemîn ya Peymana Mafê Zarokan ya Neteweyên Yekbûyî ku dibêje divê zarok li hemberî her cureyê tund û tûjiya fîzîkî yan jî derûnî bêne parastin, xala hevdan ya destûra bingehîn jî mafê her kesî yê parastin û pêşxistina hebûna xwe ya madî û manewî misoger dike. Li gorî van biryaran tund û tûjiya li hemberî zarokan ne tenê tawaneke takekesî ye di heman demê de binpêkirineke eşkere ya hiqûqa neteweyî û navneteweyî ye jî. Rêkxistina Culemêrgê ya Dem Partiyê jî gotiye navê zarok Ilyas Taş e ji parlamentera wan Öznur Bartın re behsa bûyerê kiriye zarok û ew vê mijarê ji nêzîk ve dişopînin.